Bismillahirrahmanirrahim. Ev sed sal e ku Tirka û Ereba û herî dawî Kurda qanûnên beşerî, layîqlik û demokrasî anîne nav xwe û qanûnê Allah Teala îptal kirine. Her tim dijminayî û neyartiyê bi Îslamê re dikin û dibê azadî, ozgurluk, azadiya jinê. Gaye û meqseda wan ku pîrekê rût û tazî bikin derxine derve. Ji goştê wê û ji laşê wê pera bistênin qezenç bikin. Di reklamê xwe de di îş û karê xwe de bişixulênin. Ev sed sala we çarşef şewitan. We rûtbûn û tazîbûn û deyûzî û bênamûsî, îçkî û qumar û zina û fihûş, herî dawî qûnekîtî ku pîsîtiya zilam û zilama pevra va qanûna qebûl kir û herî dawî kurda jî qebûl kir. Partiyên kurda yanî ê kurdê layîqlik û demokrat nê musliman û bawermend. Wa got qey got me pîrek rût û tazî kir me îçkî û qumar û dîskot û bar û pavyonê Avrupa me anîne nav xwe qey em jî em ê wek Avrupa bibine xwedî sinet û erebe û teyare û fabrîqe û em ê pêş ve bikevin. Ev sed sal e Avrupayê teyare çêkirin, texsî çêkirin, sinet û teknolojî çêkir. Lê we çi kir? We got em ê weka Ewropayê em ê xwe rût û tazî bikin, bi îçkiyê, bi qumarê, fihûşê, bi heramiya. Qey em jî êdî bine weke wa xwedî sinet. Na, bi vê rûtbûnê kes nabe xwedî sinet. Aha vaye sed salê we ye. We çi kir? We tişek dest nexistiye. Serok û mezinê van dewleta hevalê Ewropayê bûn. Ewropayê ji wan re got ku hûn qanûnê me li ser serê miletê xwe bi zorê bidine kirin. Layîqliqa me bi wana bidine qebûlkirin. Qiyafetê Îslamê ji wa bikin weke me wa rût û tazî bikin û em ê ji we re sineta çêkin em ê firoşine we hûn ji me re xulamtiyê û îşçîtiyê bikin. Wa jî got qey got me Dîskot û bar û pavyon û îçkî û pîsîtî û fehşatî anîna xwe, qey em jî em ê weka Ewropayê em ê pêş kevin. Na. Bi vî mînî etekî, bi vê rotbûn û tazîbûn û azadî û ozgurlika ku bi vî mînî etek û rotbûn û tazîbûnê bigihê pîrekê ew ne ti azadî ye, ew koletî ye. Û ne vegirine bal kîtaba Allah Teala ve, hûn ê hê wilo berdewam bikin, hê berdewam bikin. Azadî di Îslamê de ye.